Rêveberê Ofîsa Rojhilata Navîn li Wezareta Derve ya Amerîk Almanya Tobias Tonkel serdana Rojavayê Kurdistanê kir, selfiyek li wê derê girt, axifî û piştre li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk General Mezlûm Ebdî û çend berpirsên serbazî û sivîl civiya. Tobias Tonkel bi berpirsên sivîl ên Rêveberiya Xweser re hevdîtin pêk anîn. Rewşa navçeyê, rewşa Sûriyê gotûbêj kirin. Berpirsê Alman got, Baştirîn riya bidestxistina mafê gelê Kurd li Sûrî diyaloga bi Şamê re ye. Platforma X destxweşî li helwest û rola Almanya kir ji bo piştgirî û alîkariya Almanya ji bo Kurdan. Êdî Abdî di nivîsa xwe de behsa hevdîtina li gel şanderê Almanya ji bo Rojhilata Navîn Tobias Tunkel kir. I'm standing here at the Iraqi-Syrian border in Fishkabur. We just spent two days. Ez li ser sînorê Iraq û Sûriyê me li Fîşxabûrê. Me du roj li deverên Kurdî li bakur rojhilatê Sûriyê derbas kirin. Em weke yekem şanda fermî ya Almanyayê bûn ji çend salan ve. Ev parçe ji Sûriyê bi dehan salan paşguhkirî bû ji aliyê Esed ve û bi dirêjahiya salên şerê navxweyî. Her wiha di şerên li dijî DAIŞ'ê de û guvaşên berdewam ên Tirkiyê. Lê niha li bakur rojhilatê Sûriyê şansek heye ji bo guhertinê û bi serketina li ser parçebûn û cudabûnê û bi serketina li ser hejariyê û avakirina navçeyeke kurdî ya pêşketî li Sûriyê. Ji ber vê yekê dengê kurdî yê bihêz pêwîst e di diyaloga niştimanî de ku divê niha dest pê bike. Tiştê ku ez li ser axivîme ev e, bi civaka sivîl û fermandarên Kurd re li Qamişlo û Hesekê. Me ji wan re tekez kir ku em ê li kêleka wan rawestin di şerê berdewam ê li dijî DAIŞ'ê de û tiştê ku em dixwazin tê de bibin hevpar ew e ku Sûriyeke nû ya yekgirtî ava bikin. And that we want to be partner in the big endeavor to build a united, inclusive.